لروجلاتی ئەڵمانیای باژارê Cementis li dijî du welatiyên Iraqî û Sûrî ku bi tometa kuştina welatiyekî Almanî hatibûne desteserkirin, xwepêşandanek hat li darxistin. Roja yekşemê li dema birêveçûna festîvalekê de pevçûn di navbera welatiyekî Almaniyê 35 salî û du ciwanên Iraqî û Sûrî yên 22-23 salî de derket. Di encama bûyerê de her du ciwanan welatiyê Almanî bi kêran kuşt û du havalî wî jî birîndar kirin. Derbarê vê bûyerê li Almanyayê bi sedan kes rijiyan cadeyan xwepêşandanek hatil derxistin. Têde daxwaza cizakirina wan du tuhmetbarên ciwan kirin, xwepêşandarên Almanî bi gotinên dawî li koçberan bînin dengê xwe bilind kirin. Li gorî zanyariyan tevgera Bagda ya dijî koçberan jî daxwaz kir ku roja duyem derbarê vê mijarê de xwepêşandanek birêve biçe. Di nava helwestên welatiyên Almanî derbarê kiryarên ku ji aliyê penaberan ve têne kirin ango hatine û jiyana wan li Almanyayê malpera rojnameya Berlin Zeitung belav kir ku roja yekşemê 26 vê mehê li qada Hermannplatz ya li Berlînê lêstokek li ser şêweyê penaberekî bi cilûbergên sor yên qortalkirinê li ser bilindbûna 23 metran bi kirêngekê ve dalaqandî û werîs li dora qirikê girêdayî ango li sêdarê hatî xistin hate dîtin. Wek nûmuneya penaberên diriya deryayê re gihiştna Ewropayê de hate dîtin. Herwiha li ser asnê girînkê gotina mirovahî hatibûn vîsandin. Ev dîmen bûcihê metirsiyê li ba xelkê ku di wê cadeyê ve bihurtin û ew dîmen dîtin. Tanha karêner nehatiye naskirin. Lê vekulîn derbarê ji aliyê polîsên Almanî ve hatiye vekirin û tê şopandin da ku alî ango kesê li pey wê were naskirin. Ji dema ku penaber gihiştna Ewropayê di nav wan de penaberên Sûrî gelek kiryarên nemirovî lê deverên cuda cuda li Ewropayê û di nav da Almanya hatine kirin. Serbarî ku berdana jin û mêran ji penaberan pir zêde bûye û lêdan jî li gelek cihan peyda dibe. û ew yek bûye cihê nerazîbûna beşekî mezin ji Almaniyan ji pêşwazîkirina welatê Almanya ji penaberan re. û ew bûyer dibin wek bilgeyekê ku dijberên rawêjkara Almanî Angela Merkel wek fişarê derheqê wê bikartînin ji ber siyaseta wê ku hejmareke mezin ji penaberan pêşwazî kiriye.